Bînerên hêja xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Xweday derd jî dayne, dîsan jî derman jî dayne. Lê kî dizanîtin ev dermane bo çi derd e? Ew jî şiyaneka dîtir e ku Xweday daye hindek kesa ku bizanin kîj derman bo kîj derdî ye ku dibêjinê nûjdar. Erê nûjdarên me çawa serederiyê digel xelkî de dikin? Heta kesek bihête def û pisyar biketin bêjtê Xwedayî şiyanekî ya daye te. Êşa min eve ye, derdê min eve ye, derman çi ye? Heta bes biçî tu we bêjtê, pêtivî 15 hezara, 20 hezara, 25 ya û pitir. Pêdivî dibîtê heta biçîtin diyar biketin ev nûjdarê henê ka çi derman pêtivî ye ev kesê henê yan ev nexweşê henê bixotin. Bîner bin ji bo vê xelekê da bizanîn nûjdarên me taybet yên afreta çûna jûr bi çendê ye da bizanin ka çi êş lê ye û dermanê wan dê çi bîtin. Bîner bin. Eve çend e tu li vêrê dewamê dikî? Li vêrê eve nêzîkî heft sal e. Heft sal e. Belê. Bîra te tê berî heft sala çendê bûn fehez bîtaqe çawa bûn? Belê heşta bû piştîngê bûne deh û bûne 15 û bûne 20 û 25 û ca son erzanîtin. Tamam nûke de ez behsê para gel te kem ev hemî li vêrê nivîsandîne mane? Belê. Tamam. Boçî hindek erzantir hindek girantir? Suner ya adî ew bîsta ye ya daxilî 25 e ya xide ye ya sîngî ye sun erzanî yek bîsta ye 25 e wisa. Suner jî her yê hewa bixwine her yê doktore kîşke? Ha doktore Xecayê bixwine doktor Xecayê belê. Rojî hîn çend nav hat nivîsin ev rûke ve çend nav hene? Xwedê em wereqê bi dergehî vedikeyn. Vêca aleb nivîsîtin dî xwe hindek hewceyê sunerê dibin dê hewce binê dê dê sunerê girin. Îdî jî em necar heta 35 a 40 sal nivîsîn bes hemî nayê. Ha belê. Çend doktore dibêjî çend bila bihêne jûr ve? Çend bihêne jûr ve ma kursî ku li vir heye dûr virê dirî nexwarê yek çe dev doktorê. Sê sê nîne çar Na sê sê nîne me cihê me li virê girtiye yekî keçe dev doktorê. Bes dû li virê dirî nexwarê yek çe dev doktorê. Bes hene doktore pitir çine jûr ve? Ez tu zanî an ne? Ne ne ez pisyarê ji te dike. Xwedê heyn du duwe jûr ve dev doktorê sê çine jûr ve. Cemaetê gotî gelek tu tê evêrê. Belê bi wextê mihtac bîne sunerekê em tînê. Tamam. Wextekî suner bi çendê bûn û nûke bi çendê ne? Wele dîf wextî ye. Dîf wextî ye. Berê bi deha bû. Piştî hingê bûna 15. Piştî hingê nûke cîhazê wan bedil bûn. Serê wan jî de bedil bin. Cîhaz ji berê nema. Tu digelî giran bibin. Belê. Tu digelî giran bibin. Xwedê manê zirûfa dibêjît mirov menî re bi zirûfa ye yani. Ma tu nabêjî dîv zirûfê xelkî jî ma eger doktore bêjîtin min ecîzit baş it înayn bît wad'ê xelkiyê baş nebît. Ê ku çi doxtor nînin başî bi xwe nevêdin û me jî doxtorê baş bi xwe divêne bihêne def. Baş e lew em ê têne def. Ê erê bes it baş in çinkî xelk bihête def vêca îstîxlala vê başiya xwe bikin da xelk pitir bê. Nisbeta Xecîca îstîxlalê naket bi kes. Ne nisbeta doktor Xecîca ebed îstîxlalê naket. Insanek ya heku dibêjin demîrê hey. û insaneka têgihiştiye û ya dîtî dinyaya dîtî. Gel vêrê nê em na em nehatîne bijîn doktorekê kêm bikeyn erê erê erê. Çiya min nîne ebed ema ev e. Gelek memnûn ser çav. Başî bira? Ser çav bira. Te gotî hindeka bo hew axif min gote te e. Te got bes ez ê axifnekê bêjim. Çi axiftin bû? Mam tu li Kurdistanê xêrê biyerî. Dinyayê xêrê keç doktorê doyikê bêzamî te nîne. Û bo çî? Ber pîtaqa vê goyê tu bi çî dê bîsta dikene jûr ve paza dikene jûr ve bes hemû ve tîcaret dike ve û spas bi hev. Tu baş î? Ela bira ser çav bim ezîzî memnûn spas. Tu sekreterê Doktor Alî yê? Bele ez bi kerem kem. Eve çend e? Xwedê teqrîben çar sal e pênc sal e. Te gotî neaxivîtin nûke? Ne ez wê nizanim Xwedê min negotiye pirsyar ji nekiriye bes. Tu bêjî paşî? Hesab el melumat dê bêjinê înşallah. Eh eh. Te gotî eve nûke bîtaqa bi çendê ye? 20 hezar e. Berî hîngê 15 bû. 15 bû bele. Bo çî zêde bû? Xwedê dîf îxtîsasî, îxtîsas çawa ye dê wisa bît. Yanî dîf îxtîsasî ka çend bo dana sihe hindê danin. Yanî cihek bo danît hindê. Danît e her cihekê bo danît hinde bûyî danît cî. Hindek doktorê dîtirê heyn pitir. Hemî yê heyn e hemî bîstin îxtîsasê wekî wan xir bîstin yanî wesa. Hîn rojê demjimêr çend dest bi tescîlê dikin tomarê dikin? Xwedê tomara me saet sê ye. Axil e axlebe saet sê em dest pê dikin. Rojê çend de hîn nivîsin? Xwedê edet neyê wazih e. Edetî ne şert e 40 in, 35 in, 50 ne neyê şert e. Ev çend in? Teqrîben zgê çilekan e, sîhekan e, wisa zêtir nîne. Bît me yê gulê bûyî pitir jî hindek cara. Xwedê doktorê hey meselen rojê heştiyad meşin. Bes ê me edet e, sî hen, 35 zêtir nîne. Êkêke çi ne cûr ve yan du yan sê? Ew li dîf xebsêt mînît bes ya me êkêke ye, ya me axlebe jî sê sê ne, du du ne zêtir nîne. Hesab veke te bijin malumata kebîte dê bit du du ne zêtir me nedîtiye dikirî bes axlebe em du du dikîne jûr re. Ya çawa diristtir e bi dîtina te? Raya min bi xwe êkêke gelek can e. Çiko ji ber nesaxa û gazinde nabin û ev tişte nabin û dişit bi xwe axivît û dişit bersiva xwe det û dişit êşa xwe bêjî. Gelek nîne. Ev e. Ev e li dev kesî nîne bes axlebe em kar tînîn yanî bi xwe li dev min bi xwe ya heye ca kesekî dî ez tehemula mesuliyeta kesî dî nakem. Sikirtêr hene xwe mayê xwe tu wergirtina wî pareyî bikin? Ne ebeden nîne ew tişt. Ne xêr. Eger tu bi xêra xwe yekî bike ji ve ew cuda bes wekî dî ne ew tişt nîne li dev sikirtêr. Ew biradera biraderê dikete kenî jî. Cemaetê behs dikir got êk dê telefonê ket jimara wî ne ya nivîsandiye dibêjtê tu were here jor ve yan nizanim çawa. Ne xêr naşêvît. Her kesekî reqemê xwe hazir ke dê bi reqemê xwe şit wekî dî na kes naşite ji ve. Behsê kê bû? Min ceribandbû vê rêkê yanî bi rêka telefonê min wekî dibêjin wasite yanî da gîro nebîn bo çûna jûr ve gotî were dirist e çi wextê bê hema dê rast çiye jûr. Min ne mexseda min behsî kak Îmadî ye xêr cih ez navî nabêjim. Ez ê hatîm û ez ê rînştime xwe ştê alemê xirê a bû û enegirîme jûr ve. Hene hîn bêjnê tu yê mustecilî yan ne eger yê mustecil bî bîtaqa bi hindê ye eger tu. Ya me bîtaqa xwe ew lîf were bîtaqa wan bi xwe bi wan têt û kes nabêje kesê eve mustecil e eve niza çi ye ne bes ya xwest nisbet jinka nisbet wîladê wîladê jinkê heqê xwe hey meselen bêt bê ser wê jûr haletekî wî haletê wîlade bît nazîf bît meselen Çi bijme te? Yanî ji hedî derket bî, tu neşê bîjê xwe bigire. Evî rêkê heqey meselen mirov fireke te ji ve û ne ji ber xwe jî ji ber êşa wê. Here bêje doktorayê cimatî hatîn hez kin dîdarekê bikin. Babet jî ev e ye. Du deqeka sê em dê mecalî beyn. Eger gote me em dê çîne jûr ve dîdarê pêkîn. Eger got jî ne ê hema ev me gote bînê rin. Yanî me daxwaz kir û gote me ne. Temam e? Ne dê wergirî dîdara we înşallah û dê lîqayê jî ya bi heskê adî ya li gel we jî axivî. Bes me gelek texîr nekin vê ca. Ya texîrkirinê ez nabêjim te çiko doktora ye û nesaxê dixwe yê teyîn û û Temam bêjê du deqa tenê dê mecvelê te be. Hêviya Xwedê înşallah gehişt. Bila bira ser çava.